Bi navê Xwedê mezin û dilvan, rêzdaran, silav û rehmetê di Xwedê li ser hin guhemyan bin. Eger êk pisyara her êk li me biketin, bêjîtin ev rewşa serê çendîn sal e tu tê de, li qeyrana û li nexweşiya û aloziya û nebûna serweriya yasayê û diziyê û gendeliyê û neşefafiyetê û heta dîmayê. Te divêt bihête guherîn berev rewşekê, berev waqiekê ku yasa tê de serwer bîtin, azadiya radarbînê tê de hebîtin, Dadperweriya tê de berqerar bît, mafêt her êkî dîf erkwêt wî bihêne dan. Serwerî û xweşguzeranî û bextewerî û serfirazî tê de hebîtin bo her hewlatiyekê di vê herêmê de. Em hemî dê bijînê belê ev e xweziya me û xewna me ye ku em gehîne waqeekê vê rengê. Li vêre dê bîra xwe înî neve li sunneteka îlahî û ya kewnî ku Xwedê Teala ya kiriye sunnetek id vê jiyanê de eger em vê sunnetê cêbecê nekin id jiyana xwe de rewşa me berev baştir ve naçîtûn û nayête guherîn. Ew jî Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêjîtin, Innallahe la yugayyiru ma biqewmin hetta yugayyiru ma bienfusihim. Li miletekê, li kesekê, li civakekê, li gelekê nayê guherîn. Heta ev xwe biryara xwe guherînê nede. Eger ez xwe neguherim, tu xwe neguherî, yê dî xwe neguherîtin, bêguman dê rewşa me ya berdewam bît. Ber hindê divêtin em hemî her êk cihê xwe hest bi berpirsyariyetî biketin û biryara xwe guherînê bidetin, êkem car li hizirkirina xwe, tevkîra xwe bidetin beramber van deselatdarên zalim. Belê rêzdaran ev guherîna ku biryar e bideyn û dê deyn, vê ti me bigihîn te wê qenaetê ku dadperwerî û çaksazî û yasaserwerî û dana mafan, xweşguzeranî, bextewerî û serfirazî di cihanê de li ser destê diz û gendel û mirovên pîç, mirovên ku yasa li def wan çi bayê xwe nebîtin, mirovên ku xwesepêner bin, mirovên ku dahatî tinê bi xwe diben, tinê bo dewrûberê di xwe kom dikin, tinê xwe pê qelew dikin û miletî birsî dikin çi jî re li ser destê va berqerar nabîtin. Çunkî Xwedê Teala di ayeteka diya Qur'ana pîroz de dibêjîtin, Innallâhe lâ yuslihû amelel mufsidîn. Xwedê Teala kar û kiryarêt mirovêt gendel û dizîker û xaîn û xwefiroş çi cara çak naketin û serêk ve naînîtin. Ber hindê dadperwerî, yasaserwerî, dana mafan, xweşguzeranî û ya serfirazî û bextewerî di jiyanê de dê li ser destê mirovêt çak û çakxwaz hête dî.